Pêşengeha teknolojî ya yekemîn li Bakur û Rojhilatê Sûrî, ji xwe ev pêşengeh di bin sponseriya Arcel de ye. Armanca me jê ku em karibin hizrê teknolojî di nava civakê de pêşxin. Wek Arcel dixwaze ku bêtir derfet ji kesên ku xwedî îxtîraat bin, kesê ku di warê teknolojî xurt bin, em derfetê ji wan re vekin ku karibin xwe bidin xwanêkirin. Kesên ku beşdarî vê pêşengehê bibin ew kesayet hene xwedî afirînerên taybet in û ji xwe kompanî jî hene ê ku di warê robotat, ê ku di warê muntecatê ê teknolojî yê hedîs û ji xwe di hundirê vê pêşengehê de gelek çalakî wê hebin. Amûr û muntecat jî ew ê bên pêşkêşkirin ji aliyê kesan û ji aliyê kompaniyan. Laptop in, tabiat in, eqfalê elektronî ne, qit'ên elektronî ne. Di warê teknolojiya li hedîse, îxtîraatê ê kesan û ji xwe pir projeyên şagirtên Zangeha Rojava jî heye. Ew ê jî li vê pêşengehê bên xwanêkirin wek etrafê îstînaî, wek robotatê biçûk in, cîhazên ê di warê înzaratê mesaîlê heraiq.